Dem baş guhdarin Hîvî FM, ez Xîtam Yûsif bi we re me di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşiyan. Guhdarên delal di xeleka me ya îro de em ê li ser jiyana Martin Lorenz Kober kesê yekemîn yê mobayl çêkirî biaxivin û di çi salî de mobayl hate çêkirin û di çi salî de hate firotin. Guhdarên delal û yê niha Şadî Yûsif bersiva me bidê li ser va pirsa û wa zanyariya ji me re bêjê. Hê çêkirî navî wî Martin Lorenz Kober. Micenese Emrîkî bes ji eslê xwe ve Okran ye. Ji aîlekî gelek feqîr bû. Me'heda teknolojiya xwend û ji feqîrtiya xwe xwe tewand hingî cêşê Emrîkî de. Heta karî xwendina xwe timam kê. Piştî xwendina xwe xelas kir hate wezifî di şerîka Motorola de di qismê Kuhruba û wê çaxê şerîka Motorola radyo çêdikirin, misecelê trimbêla çêdikirin, saet çêdikirin. Di ewila 1973 de Martin dît hingî milet Sixintî dikişandin, milet teebî heta di ma hêviya xeta heta vale dibûn karîn biştexilin. Xist serê xwe de telîfonek çêkê însan bikarbê rajiyê û dera bivê xwe re bibê û pê biştexilê. Not roja karê xwe xist ev karênê û muxetet çêkirin û lê şixulî not roja de karî telîfonekî çêkê. Ewel telîfon wezna wê yek kîlo bî. Heta digo ez ewla min çêkirî ez bajarê New York de dimeşiyam ez hevalê xwe re diaxivîm teban tecrûbe dikira. Digo miletê New York kenê xwe min dikir digo ev însanê nê dîn e. Di 1983 de ewel telîfon hate firotin. Telîfona ewil hatî firotin 1983 de bi 4000 dolar. Bes alem gelek milet digo wezna wê giran e, yek kîlo giran e. Martin gelek jê hawiland hawiland heta wezna wê karî bikê nîv kîlo. Û dûv re taban muxetet hatin serwandin û şerîkat û însan nêdî ulema nêdî lê şixulîn. Martin bêjê bêjê gelek baş e muxetet hatin serbandin hinek ji min çêtir hebûn karîn lê bişixulin û karîn vê teqeniyê bikin tê de û vê sivikbûnê bikin tê de. Bes tişta Martin heta niha jê nerazî, bije jê nerazî me ji teklîfa wê ya bilind, heqê wê perê wê yê gelek. Yanî bêje telefon gehê heta niha hê giran in û taniyen bêje nû teklîfe gelek însan hene nika rajin telefona ji vê tiştê gelkî nerazî ye. Û ez gelek sipasiya we dikim û înşallah me melûmenê baş gihandibin wan. Spas. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xweş koşeya teknoşiyan û heta mijarekî dî di warê teknolojî de hûn bimînin di xweşiyê de.